Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Çim aş bu azade. Ha, bawer. Xêratî bawer. Tu والله birayê, تنا بخير xêratî. هاتي لي روج باش Rojbaş. بلي بلي وانت افتشي وين دخوينن Ha, bawer. Dibêje çiye tu dixwînî ka Şuradan bêje. memuzine. وزين Memozîn ê. Lê. Karek mezine. ونجبوي وين هاتن دو سينماي Na. Min, ê min bi rastî karê min hebû. كاريتا تشبو درساتا بو Karê min hebû. باشا ياتا چما تنا هاتي Ez şahide wî me. Alîkariya min dikir. Hevalekî pir baş e bi rastî. Pir alîkariya bidikim. Pir. واش خوندنا بيبات تشكي زينكر Ser bi azad bemet tiştek nekir. باشا تا وقاس خوان تأمدينها Yani. Ez dikarim bêjim ez amade me. نفرمو جمرا Ez ji were bixwînim. دخوينا Tamam. Belê. Tiştek ez dibêjim. Hûn jî çekin. Baş. باشا Baş e rojda. باشا باشا Tiştî ku ew dibêje em jî مو سابقا em wekû wî dikin. باشا يعني افش بوي Cil. رازاندن ez var Ev ji bo lîstika memozînê ye. Belê. اوكي Ka em dest pekin. Belê. بلي Azad. Tu memî. Ez memin. Tu jî zînî. باشا اجزي زينب Tamam. Efendim kız? Belê. Belê. Ew jî zîne. Belê. Belê. Mem kurê mirê welatê Meğribê bû. Mem kurê mîrê welatê Meğribê bû. Belê. Zin jî xuşka mirê botan bû. باشا زينجي خوشكا ميري بوتان بو Her du jî xewna bûn. Her du jî di xew de bûn. Erê. Belê. Xew de bûn. Belê. Keçen periyan textê zînê bir mala memî. Ji bo ku ew hevdû nas bikin. Hûn raketine baş e. Pir baş e. Mem şiyar bû. Li dora xa nerî. Zin jî şiyar bû û li dora xa nerî. Her du jî şaş bûn. Li hev dû nerin. Memî got ev çi ye? Zîno got tu kî? توكي Tu li odayê min çi dikî? Tu çi dikî? تو الأودية من شدكي Memî got ev odaya min e. Ev ne odaya te ye. Odaya min e. Ne odaya te ye? Tu çi dikî? Zînê got ez çawa hatim vira. أس تشاوا هاتم فرا Memî û zînê li hevdû neherîn. Wan li dora xa neherî, wan fam kir ku ev xewn e. Memî got navê te çi ye? Navê te çi ye? Tu ji ku yî? Tu ji kî welatî? Zînê got navê min zîn e. Ez xuşka mîrê botanım. نافي من زينة أس خوشكا ميري بوتانم Memî got em gustula xa biguherin. Baş e em gusîla xwe biguherin? Ji bo ku em zanibin bê bi rastî ji xewnê an ne. Da em rastî zanibin ev xewne yan na? Gustulê xa bu hevdî guherin. Xwe li ber hevdû dirêj kirin û li hevdû nerîn û di xewe raçûn. Gava ku roja din memê şiyar bû dît ku zînê ne li cem wî ye. Lê belê li gustuka xa nêrî kêfa wî hat. Fehm kir ku nexewne. Got ew nexewin bû. Vaye gustîla zînê. Ew nexewin bû? Ev e gustîla zînê di destê min de ye?
Meme edi li welatê zineyê geriya heta ku çû botenê û ew peyda kir. باور تو جو گند هاتی Ez gundî me. تو چو درسی می و تو هاتی Erê. گند خوش بو Pir xweş bû. دنیا سار بو Erê dünya jî sar bû. Berf hebû. hûn dibînin niha jî em ê demeke din fêr bibin ew dema ku em jê re dibêjin çîrokiya dema niha yanî bûyerek di dema bihûrî de pêk hatiye demek fireh dewam kiriye an jî gelek caran dubare bûye em ji wê bûyerê re dibêjin çîrokiya dema niha bi zimanên Ewropî jê re dibêjin imparfait ya jî imperfect ya jî imperfectum mirov çawa bixwaze hin bûyerê mesela me got ez têm dema niha ez ê bêm fütür ya jî dema bê ez hatim dema bihûrî Bihûrî. gava ku mirov dema bihûrî bizane mirov di yekê lê zêde bike dibe çîrokiya dema niha yani dibe dema bihûrî a ku di demek dirêj de dewam dikir û an jî dubare dibû gelek caran dihat dubare Belê belê. mesela gava ku ez zarok bûm ez diçûm Mêrdînê yanî ez gelek caran çûme Mêrdînê Belê. em nabêjin ez çûm Mêrdînê ji ber ku gava ku dema bihûrî be em bêjin ez çûm Mêrdînê em carekê tenê çûm Mêrdînê lê ez diçûm Mêrdînê belkî ez gelek caran diçûm Mêrdînê Aha. baş e Baş e. yan jî ew bûyer dewam dike di demeke dirêj de baş e Baş e. îja ka lêkera çûyînê bila azad ji me re di çîrokiya dema niha de ya jî imparfait imperfectum de ji me re bibêje bê çawa tê gotin Ez diçûm. bilê Tu diçûyî. Ew diçû. Em diçûn. Hûn diçûn. Ew diçûn. baş e dilêkirên bikaranîna wan a ji bo dema niha de em dibêjin mesela ji bo lêkerên gerguhêz em dibêjin ez dixwim tu dixwî ew dixwe Belê. ji bo dema bê em dibêjin ez ê bixwim tu ê bixwî ew ê bixwe ji bo dema bihûrî me got çi me got min xwar te xwar wî an jî wê xwar yani ev lêkerên gerguhêzin yani tranzîtîfin duan de gruba cînavan ya duyem têpkaranî yani min te wî wê ji bo keçikûlawikan me we wan lê di çîrokiya dema niha de em di yekê weke yên din lê zêde dikin mesela em dibêjin min xwar em di yekê lê zêde dikin min dixwar Xwar. yani demek dirêj de dewam kir xwarina min dixwar gava ku ew bûyerên din pêk hatin an jî gelek caran ew xwarin pêk hatiye mesela gava ku ez zarok bûm min hinar dixwarin min gelek caran xwariye ka azad ji me re lêkera xwarinê di çîrokiya dema niha de yani di imparfait de di imperfectum de ji me re bibêje Min dixwar. Te dixwar. Wî yan wê dixwar. Me dixwar. We dixwar. Wan dixwar. bawer Te dixwar ew dixwar. Na min dixwar te dixwar Wî we
دخار وی وی دخار ما دخار و دخار وان دخار بله اري لي كرا فخوارني تي بيراتا اري اكو ماجيرا تقول تو درينك اري يانجي بواخ هجر جبركو بفايتك تشكرن أري. يعني لي كركه هذا دوانيه نوك لي كرين دنا او ما تقول از ودخم ضد كذا اورتاوي بلي. از ودخم لما قلت دفتر دي يعني دي دما بيدا بيت ده نايب كارانين بلي. از وخم اري دي دما بهوري ده چواتب كارانين مفخر من وخار أري. تا وخار وي انجي وي وخار. وخار وما وخار و وخار وان وخار د چیروکیا دمانو ها د چواتب کارانین من و دخار بله من و دخار ت و دخار تا و دخار وی و دخار انجي یعنی وی وی انجی وی وی اه و وي دخار. يعني وي و دخار و دخار ما و دخار و و دخار وان و دخار اف لكرين كو بفي اواينا ين هذا دوانينا هجمارا وان نقلك الي بفاية دس بيدكن بالداية دس بيدكن ب راية انجي روية دس بيدكن بهلي دس بيدكن ونفهم دكن بله بله كتشكلنا ما تهميان قد از ودخم انجي فكرن فكرن نوها از ودكم الي از هلدكم بلي از داتينم از داتينم ماني كنتي ابو نامه ماني مية